Gava DAIŞ Şengal girt, zêdetirî 100,000 kesa aware bûn. Ji wan hêşta 41,000 kes zêdetir di nav şeş kempan de dijîn. Beşekê dî hene ji kempan derketîne, çûne tevlî bajar û qeza û gunda bûne. Jiyana xwe bi wî rengî derbas dikin. Yani saneh nîne însanek neh deh sala di nav kempan de bîtin. Li hemû rêyekê digerîtin heta ku xwe ji xîvetan xilas bike, di serma û germayê de bi huzûr di nav zarokên xwe de bijîtin. Lê hêjayan çar sala tenê 6000 xêzan vegeriyane ve Şingalê. Nîva wan jî çi kiriye? Ji ber emniyeta Şingalê nîne, emn û avedanî nîne, hêzên labela lê ne, Şingal avedan nîne, av nîne, kareb nîne, nexweşxane û dibistane nîne. Lewma dubare aware bûne ve ji Şingalê û hatîne sinorê parêzgeha Dihokê. Hîn zanin bû çî ji ber ku li Şingalê zêdetirî heft grûpên çekdarê tey. Di destê her yekê de çek û her yek bi sî û biryara welatekê û grûpekê kar diket. Evan hêzan çi kiriye? Qutabxane, nexweşxane, heta baxçeyên savayan tijî çek kirîne. Hêşta 70% ya Şingalê wêran e. Avedankirina Şengalê pêwîstî bi 10 milyar dolara zêdetir e. Li ser vê mijarê radiwestin, bi taybetî hikûmeta Iraqê bo van awareyan çi kiriye? Bo vegerandina emn û aramiyê bo Şengalê çi kiriye? Neh sal ne kêm in Şengal hatiye rizgarkirin. Bo çî heta nûke nîva xelkê wê hêşta aware û derbeder in? Doktor Eviyan Dexîl, peyvdara fraksiyona partî ji Perlemanê Iraqê mêvana me ye. Doktor Eviyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Doktor Eviyan belkî tu bawer nekey lê hêşta qêrîn û giriya te li ber çavê min û di serê min de ye. Gava ku tu li Perlemanê Iraqê digiriye û te dikire hewar û te digot dunya bi hat û hewara Şingalê herin. Şingal çû Êzidî derbeder bûn hatine kuştin zarok û zîçên me neman. Ez niha jî diêşim ji ber wan qêrînên te. Naxwazim te bibem wan dema lê tenê dixwazim bizanim bo çî heta nûke jî nîva Şingaliyan venegeriyane ve ser warê xwe, ser malê xwe, ser halê xwe. Belê gelek spas bo we bo Kurdistan 24 bi rastî gelek tiştekî xweş e ji me re wextê qenateka we ku daîmen li bîra wan heye ke çi tiştê giring yan çi tiştê hadisêt muhim çêdibê heke li Şingalê bê heke bo Êzdiya bê yekser dihazir in eve tiştekî bo me gelekî xweş e yanî heta nûke xelkek heye Şingal ji bîr nekirin û eve taybetî hikûmeta Herêma Kurdistan cenabê serok cenabê serokê herêm cenabê serokê wezîran daîm û daîm xema wana mezin Şingal û xelkê Şingal û Êzdiyê Şingal û qîç û jinê Şingalê ew ê keftine bin destê DAIŞ. Bi rastî piştî neh sala û em hemî zanin ew ehdasê 2015 wextê cenabê serok bi xwe li gel mecmueka pêşmergê di qaremanê di xwe 23 roj li wan der û çiya man gotin em venagerin heta em Şingalê rizgar nekin û fi'len roja sêzdeh meha Tişrîna dû Şingal hate rizgarkirin. Belam heke em bibêhnin piştî neh sala ew hemî şehîd û birîndarê me pêşmergê qareman çûn bêhtir ji teqrîben 1600 şehîd û birîndar li wê li wê şerê şerê DAIŞ çûn. Bes heke em lê binêrin waqe'ê halê wê derê Şingal heta niha wek xwe ye, ew xelkê me yê vegerê, ew xelkê me dîsa ser şare'a ye gelekî ji wan. Ne xanî heye, ne avedankirin heye, ne eman heye. Piştî hingî dîsa me teb'en ev e hemî çunke hêzêt me hêzêt pêşmerge partî ne li Şingalê ne. Em hemî zanin piştî xiyaneta 16 Oktober Meqeratêt me û pêşmergêt me nikarin biçine Şingalê ji ber wê yekê heta niha Şingala wisa ye. Heke partî vegeraba Şingalê niha wez'ê Şingalê ne wisa dibû. Niha wez'ê Şingalê weke hemî dewrûberê dî ew ê ji DAIŞ rizgar bûn û hatine avadankirin. Bes Şingal wek xwe maye. Çunke ew xelkê museytire niha li ser Şingalê ew Dilê wan neyşewitiye bo Şingalê. Ew bo xerezekî li Şingalê ne. Ew divên îstîxlala wê minteqê ken da bo exrazê hendek xelkek ji ber hendê tiştek nekirîne. Piştî hingî em hemî zanin ke Hikûmeta Herêma Kurdistan çend hewlê xwe da heta Îtîfaqiya Şingalê tewqî kir tewqî kir li gel Bexdayê û bi piştevaniya yanî hemî dewletê mezin. Çi heta niha çi çêbû ji wê îtîfaqiyê? Hikûmeta Bexdayê tiştek ji wê îtîfaqiyê heta niha tetbîq nekir. Heta ew 2500 efserê şurtê şurta meheliyê Şingalê ew ê mefrûza li Şingalê ban heta niha nîvê wan jî teîn nekirîne. Ne hikûmeta mehelî heye ne ev hêzê çekdarê em nizanin ji kî derê hatîne Heta niha li Şingalê nehatine derê. Heta niha avadankirin nîne. Heke xelkê Şingalê li Şingalê ban, heke hikûmeta mehelliya Şingalê ew bi xwe xelkê Şingalê ban, niha wê mutalebe kiriban ji ji muhafeza Neynewa, ji hikûmeta Bexdayê ka werin bo me texsîsata deynin, muwazenekê deynin da em bikaribin Şingal avadan kir da xelkê me vegerihê. Hikûmeta Iraqê çi kiriye? Ev mewzûa da Wizareta Koç û Koçberan ke elesas her aîlekê çar melyon wê dinê û da vegerihin. Ew çar melyon jî nedane xelkê. Sorry yanî bibûrin derew li xelkê kirin. Gotine wan vegerin em ê çar melyona dine. Baş e çar melyon wê têra çi ke? Têra ew aîle dike ew ê çê vegerê xaniyê wî Hemî keftiye wê xaniyê xwe dîsa ava ke, wê xurfekê ji xwe re ava ke, kî ji Wizareta Koç û Koçberan yan ji hikûmeta Bexdayê hemi em çar melyonê bidenê wê çê xaniyekê ji xwe re ava ke. Mesûliyet me yê di Bexdayê karin? Teb'en nikarin. Bes bo vî ev belengazê me yê di xelkê Şingalê wedigîne wan werin vegerihin û va çar melyon û ew jî nadine wan. Xelkê me çû Çûwe Şingalê ewê çûn teb'en û poşman bûn û heta noke munaşeda tê me dikin wergîne me em çûn û tiştekî me nîne em ê çin xîvetê di xwe li wê derê deynin. Ne kehreb heye ne av heye ne rê heye ne misteşfeyatê di baş heyne ne medarisê di baş heyne ne mamosta baş e eve wez'a heke. Em carna lê dinêrin em zanin kes yanî kes ranebû û bûwe xudan bo qeziya me xêrî Herêma Kurdistan û xêrî partî û xêrî Serok Barzanî. Çunke heke em bibênin melefê Şingalê ji axir îhtîmamatê di hikûmeta Iraqê ye. Melefê ew 2300 qîç û jinê Êzidî heta niha cihê wan xweya nîne. Heta niha zarwê Êzidî em nizanin kî derê Ev melefe ne li îhtîmamatê hikûmeta Iraqê ne nîhaîyen. Ew qîç û jin û zelam û êt êzidî ew ê wisa bi serê wan hatî û vegerehan heta niha li kempat rûniştîne vê sermayê vê germayê çi îhtîmam bi wan nehatîne. Li nefsa wextê heke em bibêhnin awarêt û nazihêt muxeyem li hol ke hemî DAIŞ in Tînin û li muxeyem Cet'a tmînin û hemî îhtîmam kamil û rîaye û sihhe û rehabilitation û îadet tehîl û nize çi bo wan çê ke em zanin gelekî ji wan jî îrhabî bûn gelekî ji wan jî DAIŞ bûn. Dipirsin dibêjin ev e neh sal li ser azadkirina Şingalê derbas bû hê jî nîva Şingaliyan aware û derbeder in. Rêkeftina hatiye kirin pêşî zêdetir du salan di navbera hikûmeta herême û hikûmeta federal bû aramkirin û avedankirina Şingalê bû. Biryara Şingaliyan vegere destê Şingaliyan bû. Bi çavdêriya Neteweyên Yekbûyî yanî boçî Neteweyên Yekbûyî welatên zilhêzên cîhanê li ser vê pirsê dengê xwe nakin. Hikûmeta Iraqê pabend bikin bi cêbecêkirina bendên vê rêkeftinê. Me gelek dawa kiriye ji sefarat, ji ev dewletê Ewropiyê êt quwet ke zextekî ser hikûmeta Bexdayê bikin ke ev rêkeftina lazim e çê bibê. Em hemî zanin fetre fetre hende qiyadatê Bexdayê derdikevin behsa îtîfaqiya Şingalê nema, îtîfaqiya Şingalê çû. Tê bîra me weke madda 140 her fetre fetrek dê derkevin dê wegîne me wella madda 140 nema belam ev hiqûqêt xelkê ne ev heta heta dêmînin ev rêkeftina heta heta dêmînî heta tetbîq tetbîq dikin diyar e quwetek heye quweteke mezin e nahêlê hikûmeta Bexdayê ev îtîfaqiyê tetbîq ke we îlla çend car e me li gel wezîr daxilî axiviye bo van efser û û şurta meheliyê Şingalê ke Tiştek heta niha tiştek nebûye. Hikûmeta mehellî heta niha me nikarî teb'en ew dê terîqekê hikûmeteke mehellî deynin, qaymekî deynin. Ke çênabê ew heke tu qaymeqaymek yan reîsê wehdeka îdarî deynî lazim e hemî xelkê wê minteqê ew vî şexsî îxtiyar ke ne cîheteke xaricî îxtiyar ke. Em qebûl nakin Heşdi Şe'bî yan pkk qaymeqaymekî Şingalê îxtiyar ke û bên deynin bo siyaseta xwe deynin. Perlemanê Iraqê boçî heta nûke neşiya rol bigêrîtin di neçarkirina hikûmeta Iraqê her çi nebîtin bo avedankirina Şengalê em bêjîn 70% ya Şengalê wêran e. Ser hev de hatiye. Ji bilî wicûda grûpên çekdar avedankirina Şengalê zêdetirî 10 milyar berî sê sala qanûna muwazenê berî sê sala Belê. Afwan qanûna muwazenê berî sê sala me sendûqek danî bo Şingalê. We me muwazenek bo re terxan kir. Belam wextê tu tiştekî bi na stratîciye çêdikî ke hendek xelkekî xerîb li Şingalê ne, tu nikarî biçî xizmetekê bo wê derê teqdîm key û tu nizanî ew xelkê wê derê kî ne. Mekte no ke ez ê mîsalekê dime te mektebek heye sefareta yabanî ew mektebe medreseka mezin e ava kiriye termîm kiriye îadet termîm kiriye no ke Fetreka geleka dirêj hendek grûpêt pkk museytir bûn li ser û nethêlan telebêt me çin li wê medresê dewam ken. Gelek projê tosa heyne heke em dest pê ken li wê derê ew dê çin dê ête seyterekirin li ser Ji van çekdara muhimtirîn xitwa bo xelkê me vegerê emn û emanet e. Muhimtirîn xitwa. Muhimtirîn xitwa ew çekdarê dike em nizanin, ew grûpatê dike em nizanin aîdî kê ne. Teb'an wextê grûpatê xerîb jî heyne li wê derê. Ew jî furseteke bo hendek dewlet bên vê minteqê qesif ken, Şingalê qesif ken. Çunke hendek çekdar dijî van dewletê dirawsêt me. Şoli dikin. Ji ber hendê lazim e xitwayekê ev çekdarêd xerîb derkevin. Heke pkk bin, heke hendek mecamî'êd Heşd Şe'bî ne ew ê em nizanin welaê wan bo kê ne. Ev xelke lazim e derkevê Şingalê. Xelkê Şingalê Şingalê rizgar bike careka dî. Baş e. Û careka dî emn û emanet bi destê xelkê Şingalê bê û ji nû vê cih xelkê me dê karê vegerê Wa lazim e meblexekî gelekî mezin bo Şingalê bête texsîskirin da xelkê me bikaribin malêt xwe ava ken. Ev xelka 4 milyona mal ava nakin. Ala fikra ew 4 milyone jî fesad tê de heye û wizareta hicre nîvê wî parê xwariye. Kewate Şengala rizgarkirî Pêwîstî bi rizgarkirineke dî heye ji destê van grûpên çekdar. Bi kurtî ji kerema xwe. Yanî va salek kêmtir a maye eger li gorî yasayê bîtin dê Iraq ber bi hilbijartina ve çîtin. Kewate ew sûza Mihemed Şia Sûdanî day rêkeftina Şingalê cêbecê biket bi herwe çû vala naket neşêt. Rêkeftina Şingalê Hikûmeta Herêma Kurdistan li gel Kazimî kir. Belam wextê Mihemed Şia Sûdanî hat diyar e quwetek hebû nehêla ev rêkeftina temam bike. We îlla ew Mihemed Şia Sûdanî gelekî mutefehim e li gel me li gel qeziya Êzidî gelek roya wî heye li gel me bû hêşta wextê wezîr Wezîrê emel bû, wezîr hiqûq însan bû, gelekî muteawin bû li gel me li vê qeziyê. Belam diyar e destek tê de heye ke ev rêkeftina tetbîq nebê. Ji ber wê ke teb'en întixabat bên nên hikûmet bibe dilê nebe dilê me waqi'ek heye. Xelkê me li kampan e û deh sal bes e. Ev e neh sal Şingal rizgar bû. Şingal lazim e bête avadankirin, grûpatêd xerîb derkevin, xelkê me vegerine cihêd xwe, cih û warêd xwe. Çunke vî wez'î çu yanî cîlekî kamil me heye ji êzidiyêd me, xelkê Şingalê, êzidî û xeyrê êzidî Şingal nedîtîne. Ev e bi hedda xwe ev e cînosaytek e. Xanima Viyan Dexîl peyvdara fraksiyona partî li Perlemanê Iraqê gelek spas xanima hêja bê derd û bela û serkeftî bin. Bi hîvî me rojekê digel hewa baxvîn dema Şingal bû Şingaliya vedigerît.